عیسا لبر جوینا گران مارقۆس 14. عیسا برن با سەرۆکاهین هەموو سەرەکێن کاهینان ڕەسپی و شەریعەتزان لەور جڤیا بوون. پەترۆس ji دوورڤە li pey wî çû heta ku ew gihişt hundirê hewşa serokahîn. Li wir bi parêzgeran re li ber agir rûniştî bû û xwe germ dikir. Îcar serekên kahînan û hemû civîna giregiran ji bo ku biryara kuştina Îsa bidin, li hember wî li şahidiyê digeriyan. Lê peyde nedikirin. Gelekan li ser wî şahidiya derewîn da, lê şahidiya wan hevdû negirt. Hingê hinek rabûn û li ser wî şahidiya derewîn dan û gotin: me bihîst ku wî mirovî got, ez ê vê perestgeha got bi dest hatiya avakirin hilweşînim û di sê rojan de ez ê perestgeheke din a got ne bi dest hatiye çêkirin ava bikim. Lê dîsa ji şahidiya wan hevdû negirt. Serokahîn rabû li navendê rawestan û ji Îsa pirsî: ma tu bersivê nadî? Ev çi şahidiye got ev ê niha li ser te didin? Lê Îsa tu tişt negot û bêdeng kir. Serokahîn dîsa ji wî pirsî: ma tu kurê yê pîroz Mesîhî? Îsa got: ez im. û hûn ê bibînin ku kurê mirov li milê rastî yê hêza Xwedê rûniştiye û bi ewrên ezman tê. Hingî serokahîn cilên xwe çirandin û got: êdî çi hewcedariya me bi şahidan heye? We çêrkirin yanî axiftina wî bihîst? Hûn çi dibêjin? Hemûyan jî ew sûcdar dît û gotin ku ew yê kuştinê ye. Hingê hinekan dest pê kir û tif kirin wî. Rûyê wî nixantin, dan ber kulman û jê re gotin: ka pêxember tiyê bike. Parêzgeran jî ew girt û dan ber destê siliyan. Pirtûka pîroz, Encîl. Silav û rêz xuşk û birayên hêja.